بمزگینیه کی افجار از لحنبری و ما لقزاقستانی کوزیتری 100,000 کرد دشین دو و درجه دمک درجه و جارا اوله لقزاقستانی تلویزیونا بکردی و دبه مزنه کردین قزاقستان پروفسور دکتر کنیازی ابراهیم ev mizgînî da gote ku em televizyona bi navê yekbûnê ji bo nirxên xwe biparêzin vedikin bila ji bo gelê Kurd û ji bo zimanê Kurd serxêrê be. Di serê de Almata li gelek bajarên Qazakistanê Kurd dijîn. Kurdên Qazakistanê di heyama Stalîn de ji aliyê dewleta Sovyetan ve ji başûrê Qafqasyayê surgunê vê derê bûne. Hejmara Kurdên li wir zêdetirî 100,000 ye. Li Qazakistanê cara ewil televizyoneke bi Kurdî ya bi navê Yekbûn tê vekirin. Serokê Weqfa Kurdên Qazakistanê Profesor Dr. Kenyazî İbrahîm got ku Yekbûn ji bo parastina nirxên gelê Kurd hatiye avakirin. بونا ملت خو بونا زمان ما بونا دیروکا ما بونا عرف عادت ما کاری که گرین بکنه. Kenyazî İbrahîm got ku ev televizyon ji bo çareseriya pirsgirêkên Kurdên Qazakistanê xwedîciyekê taybet e. من را لازمه هم به من پرسا بیشن سوا گل چک بیوسته همه برسی با پرسی تماشاوان خو گداری خو بدن اوا یا گله Televizyona Yekbûn wediyekê tebaxê de dest bi weşanê bike. Yekbûn TV pîroz dikim endamê wê re serkeftinê dixwazim û ez gumanim ku Yekbûn TV wedekî gelekî nêzik da wê ciyê xwînî taybet bigire temamiya dinê da. Bilal serxêrê be televizyona Yekbûnê tişekî agahiyeka dinê jê ez bidim. Di yekê tebaxê da Yekbûn TV vedibe yani di cejna qurbanê ya roja dudiyan da vedibe di cejin gelê Kurd ew bi hevdûra bijîn bi taybetî baxusûs jî gelê me yên Kurdê me yên Qazaxistanê.